بشار الأسد يسقط بشار الأسد باجارê Erîha yan jî bûka Bakur weka gowelatiyên Sûrî nav lê dikin ji bajarê yekem bi gotevlî şoreşê bûbû û ji bajarê yekem bi got rejîma Esed êrişî wê kir û bajarê yekem jî bi gopayîkerê Hafzil Esed anî xwar û bi van sedeman rejîma Esed dest bi êrişa bajar û xwepêşandanan kirin û pekrewanê yekem gol bajarê Erîha ket yê bi navê Mihemed Elbêk bû û tevlî kuştina rejîmê ji hejmarek sivîl welatiyên Erîha ji dev şoreşê neberdan û di şoreşê de cihê xwe girtin û bi van sedeman rejîma Sûrî xal û rêbendên xwe li tevahiya bajêr belav kirin. Welatiyên Erîha rastî girtin, kuştin, îşkence û koçberiya neçar ji aliyê rejîmê ve hatin û hişt hejmara wî bajarê goberî şoreşê 100,000 welatî bûn da kevekemî 5,000 û ji aliyekî din ve hêzên rejîmê hejmara komkujî li dijî welatiyan pêk anî û komkujiya herî mezin ya golbazara Şînkayî pêk anî goberî 2 sal û nîvan bû û hejmara qurbaniyan duê komkujiyê de gah heftê qurbanî. Şorejvanên bajarê Idlibê hejmarek êrî ji bi ser bajarên Erîha de pêk anîn da got bajar ji destê rejîmê rizgar bikin lê hêzên rejîmê her tim piştgirî ji bajarên li derdora xwetanîn wek bajarê Cisrişuğur, Wadî Dêf û bajarê Laziqiyê. Bajarê Erîha bûbû weke leşkergeheke rejîmê û gelek zehmetî hebûn got bajar were rizgar kirin. Bajarê Erîha li başûrî parêzgeha Idlibê bi 13 kîlometran dikeve û dibe devereke stratejî ji ber got ew parêzgehên Helebê, Laziqiyê û Idlibê bi hev girê dide. û îro artêşa Elfeteh û piştî 4 salan karî bûn bajarê Erîha bêtevahî ji destê rejîma Sûrî derxin û piştî rêzgarkirina Erîha niha bajarê Laziqiyê dibe armanca artêşa Elfeteh. û piştî got bajarê Erîha bi tevahî hat rêzgarkirin hêzên rejîmê dest bi êrişên asîmanî kir û ji doh ve topbaran li bajar û li derdora wê berdewam e û rejîmê li ser zemînê gelekî lawaz e û her bi paş ve diçe.